Hizira vê xwaringehê du hunermendên vî bajarî gel veberhênerekî hizir projeyekê wisa da kir û xwaringehê vî bajarî bara pitir hemî modern in. Ewa hizir kir tiştekî ciyawaz ava kin. Ew jî ev cih e ser tişta şivanî ye. Peydakirina ev tiştê di vê xwaringehê de rastiya bi zehmet ya bi sanahî nebû. Geleka bi zehmet e. Hindek ji heval û biradera beşekê mezin jî me kiriye û bihayê giran jî. Hindek jî me ji derveyî Iraqê înayne. Li her rîştina wê hem xwarinê wê her aman hem dîwarê wê hem seqif hemî tişt kurdewariyê yê kevne kevne. Xwarinên me me tişta spêdiya hey firavîn û şîf. Xwarinên me hemî kurdî ne. Yanî kurdiya eger bijin serf. Qeliya şivan a. Em zeytû dûnî nakeynê. Xirb kiskatê te çêkirin. Me kisib xwe jî yê teyn. Hêk yê me bi xwe ne. Hing vînê me bi xwe ye. Tehîna me bi xwe ye. Ez zêdebarî me nanê sêlî jî heye. Karên me hemî navxweyî ne. Hemî jî cilûbergên kurdî dikene ber. Zêdebarî me stafekî muzîkî jî hey. Hem stranên kurdî dibêjin. Yê sera me dikin ev dan emir tên rastî cihêl tên hemî hemî text tên û bora pitir hunermend ji hemî re xwe mesela stranbêjin şêwekar mesrehê sînemayê têne vêrê. Zêdebarî em derfetê deynê klîpê xwe li vêrê çêdikin, filma çêdikin, helqê xwe li vêrê çêdikin. Ji bilî hindî jî ev bîkozavê nî daweta xwe dike. Bi cilûbergê kurdî me derfeteka baş e daya we, tasîrê xwe li vêrê digirin. Hem dawetê xwe li vêrê dikin, şîrinahiyê xwe li vêrê dikin.